Silav rêz temaşevanên hêja, hevpeyvîna me ya taybet dest pê dike. Ez im Şêxo Efrînî, ez ê ji we re pêşkêş bikim. Mêvanê me di vê xelekê de Mamosta Mihemed Smaîl endamê desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha di heman demê de berpirsê birêveber yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê. Mamosta Mihemed dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Di vê xelekê de em ê behsa gelek xal, mijar û babetan bikin. Di destpêkê de em dixwazin ji we bizanibin ka sedema serdana we ji bo Herêma Kurdistanê ku ev e çend roj in hûn li Herêma Kurdistanê ne çi ye? Bêguman ev ne cara yekê lê vê carê sekreter û serokên partiyên ENKSê li vê derê amade ne. Eger hinekî tu ji me re behsa sedema serdana we ji bo Herêma Kurdistanê tu bikî. Silav, silav û rêz ji hemî bîner û temaşevanên hêja re û destxweşiyê li karmendên bernameyê we dikim. Bi rastî hatina Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî bo Herêma Kurdistanê bo hinek karbarên taybet danûstandinê li gel hevalê xwe bi xwe em bi li wê de bikin. Her wisa şanda partiyên siyasî yê encûmenê ji pêkhatên encûmenê ji partiyê siyasî Sekreterê wa tev de jî hatin civiyan. Ji ber hinek sekretêr li hundir in û hinek li vê de nin, ji derve nin. Ê ji derve jî karîbûn pev re em vê mesela tiştê li pêşiya me belgename û aktîvkirin û karê Encûmena Niştîmanî Kurdî. Encûmen îro destkeftek e ji miletê me re. Pêtivî ye em ji bo qonaxekê heta qonaxa dî ber û kongreyê wê niştîmanî ve karibin amadeye û hazirbûnê bikin. Nêrîn û bîr û boçûnên hemî aliyan têkel bibin û ser vê esasî civatê me li ser vê dê çêbûn. Ji vê rastî zincîrek danûstandin û civat dû hevdû çêbûn. Ji bo xatirê pêkanîna yanî em gengeşê û danûstandinê û nîqaşê di hundirê mutemer de hinkî sivik bikin, rehet bikin, tewafuqa di nav ehzaba de çêbe. Ji alîkî dî ve jî ew Plana ku em çawa kar bikin, kongir çi şêwazî bê çêkirin, yanî çawa em alava bibînin ku çawa vî kongirî bi ser bixin û aktîv bibe. Piştre karê encûmenê karekî muhim e û çavê miletê me lê ye. Roleke Encûmena Niştîmanî Kurdî di hundirê saha siyasî Sûrî bi giştî de û herwesa herêmî be û nav miletê me de û miletê Kurd de. Xwe dibîne xwediyê projeyê kurdî yê ku dawa maf û hebûna miletê kurd hundirê Kurdistana Sûriyê berdewam e ji xebata hevqas sal ji ya miletê me, tedhiya û qurbanîdanê miletê me ji bo xatirê kêşeya kurdî û qediya miletê me. Ser vê yekê giringiyeke û bayiqdaneke muhim hebû ji va danûstandinan re û elhemdulillah ez dibêjim hinek encamê baş jê hebûn. Têkiliyê gelek nêrîne û gêrik bîr û boçûna Di vî alî ve çêbûn me hinek tiştên baş jî ser xistin û înşallah em karibin em ê berdewam bin ser xebata xwe û niha vegera hevala li hundirê Kurdistana Sûriye jî karibin berdewam bibin civînên encûmenê jî heta em bigin Kongreyê Niştîmanî Kurdî. Mamoste we hevdîtinek bi Serok Mesûd Barzanî re encam da. Bêguman du mijar em bêjin mijarên siyasî her wiha xizmetguzarî taybet bi penaberên Rojavayê Kurdistanê re hatin gotûbêjkirin. Eger destpêkê de em behsa mijarên siyasî yên ku di navbera we hûn wekû şanda ENKSê û Serok Mesûd Barzanî de çi hate gotûbêjkirin û behskirin? Walla bi tevayî bi rastî ji xwe derfeteke dîrokî ye ku dîdara li gel Serokê Hêje û Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî li cem me yanî tiştekî girîng e û muhim e. Me cenabî xist sûretê karê xwe de ku yek jê wed'ê miletê me di hundir de çawa ye û çilo dengaviyê ku tê de derbas dibe di warê emnî de, di warê ewlekarî de, di warê aborî û meîşî û Ev zirûfê ku ser miletê me de tên, tundûtîjiya li qay miletê me bin, ev mebestên ku ji bo koçberiyê çêdibe di nav miletê me de, ev sedemên he wed'ê tevgera siyasî kurdî jî di hundirê Kurdistana Sûriyê de û Encûmena Îçtîmanî Kurdî ji heta kî derecê karibe rolekî bilîze, xebata xwe berdewam bike ji bo vî daxwazên miletê Kurd, pêtiviyên miletê Kurd. Ev yek ji wan xalê sereke bû me karîbû cenabê serok têxe di sûretê vî wed'ê heda yanî. Xala dî ku me ji cenabê re jî tekez kir ku em civatê me li vê derê mijûlîn ser. Alavên aktîvkirina Encumena Niştîmanî Kurdî çawa bi hêz bikin, bi xurt bikin û me guhdanê li hemî araya bikin û partiyên siyasî û sekreterê hezaba hemiya nêrînê wan, bêtiviyê wa hemî bên bicihanîn û pêkanîn. Me ew tesewureke, nêrîneke baş yê peyda kirî ji bo xatirê em çawa Kongreyê Niştîmanî çêkin, Kongreyê Niştîmanî Kurdî, çawa heyatê jê derkevin, çawa em karibin li gorî derfeta niha hana çawa xebata xwe berdewam bikin û karibin li gorî miletê xwe bin, li gorî ew sîqeta vî miletî, ew çavê ku vî miletê li encûmenê dinere, encûmen jî gerek e li gorî baweriyê miletê xwe be. Ser vê yekê me cenabê wî xist sûretekî karê xwe û tesewiratê xwe. Heq rastî xala sisiya me hinek daxwazên penaberên Kurdê li van dera di warê îqamata de, di warê te'lîmê de me nameyekî ji dêl wava jî teslîm kir. Ev ji aliyê me ve bû. Ji aliyê cenabê Serok Kerem kir ku no rewşa miletê me dişopîne di hundir de û dibîne tengavî û û hes dike ku yanê ew tengavî zerfekî bê miletê Kurdê Sûriye, Kurdistana Sûriye zor tengav bûn. Bi çi şêwazî em xebata xwe di bo heqê miletê xwe û di bo qediya xwe dikin. Tekîda wî xala sereke tekîda wî ser ku nav encûmenê de hûn yek rêkeftî bin û yek helwêst bin, yek rêz bin ev ya xala esasî ye yê di hundirê Encûmena Îçtîmanî Kurdî de. û em ê xebata xwe berdewam bikin. Danîşandin piştevaniya xwe ji xebata netewî Kurdî hundirê Kurdistana Sûriyê de. Alîkî tekîdatê wî hinek şîretê wî gelekî giring bûn. Tekîd kir ser no miletê me bimîne bi koçber nebe di ser erda xwe bimîne heta em karibin sebr û tehemulê bikin. Nisbetî penabera û daxwazên wa Cenabî qet'iyen got çi tiştê selahiyatê Herêma Kurdistanê bin bo wa vekiriye û bo wa asan e û em ê karibin cêbecê bikin çi pêtiviyê wa. Tiştê ku ne destê Herêma Kurdistanê dibin ew belkî ne bi qeweta me be lê tiştê selahiyatê Herêma Kurdistanê bin em ê li ber va penaberê xwe em ê ber barê wa rabin. Ser vê yekê bi rastî danûstandineke gelekî şefaf û cidî ji bo xatirê çawa Heq xebata miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de geş bibe û bigihê encamin baş. Te behsa Kongra Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê kir. Baş e amadekarî hene ku hûn kongra xwe li dar xînin? Wela cediyetekî heye ji qibel encûmenê ve ku em karin. Me pêwîstî jî bi kongir heye. Kongrê çara ciyê daxê ye nehiştin çêbibe, PYD û tedexul kirin û ji qaê derxistin yanî nehiştin çêbibe. Me Encûmena Niştîmanî ya ku ji Kongreyê Siya derketî ew kar rêve bir heta gihand vê qonaxê. Vê qonaxê em gelkî hewl didin ku em karibin Kongreyê Encûmenê çêkin. Me belgenameyê nêrîna siyasî û layîha tenzîmî daxilî û hemî şêwazên ku çawa serketina vê kongrî me pêk anî û nîqaşeke baş yê cedî çêbû saetê dirêj nav xwe de nava hizaba de û nava pêkhata de. Ez dibêjim bi şiklekî cidî ji niha yanî demeke nêzîk em ê karibin kongreyê xwe li dar xin. Îsal yan? Demeke nêzîk înşallah. Hatiye destnîşankirin yan na? Em ê em ê hewl bidin em ay heval vedigerin hundir û em ê hinek meselê nûneratiyê çawa teşkîl bibe gelek gelek xalê zehmet me yê çareser kirîne û em ê herin civata encûmena niştîmanî çêkin. Û istikmala van pêngavê hej bû xatirê di zûtirîn dem em karê Kongreyê Encûmena Niştîmanî Kurdî, Kongreyê Niştîmanî Kurdî li dar kevin. Wê li ku derê were li dar kevin, li dar ketin? Walla li Sûriyê nav welatê me de. Her li nav li welatê Nav welatê, taban nav nav welatê me de. Belê. Ti guhertin wê çêbibin di heykeliya encûmenê de mamoste? Xwedê destpêşxerî min hene bes Ne ew guhertinên yanî alavên kar no Encûmena Niştîmanî kongir çêdibe, kongir heyeteke giştî jê derdikeve, ew heya giştî emîndarîkî jê derdikeve, emîndarî serokatiyê çêdike. Me bi tir tefsîla no ew karê meselen eger serokatî çêbe, çawa serok bû, cêgir bû, natiq bû. Û Emîn Sirr yanî hinkî tewzîa mehama di hundirê serokatiyê de bi çê bi. Tewzîa mehamê mekatiba yanî her mektebekî ofîsê ku tabiî Encumena Îçtîmanî Kurdî programek wê hebe, bernamicekî wê hebe çawa karê xwe bike yanî ev meselê yanî nefsa tiştê me berê ne lê hinek efkarin hene me îstîfade ji tecrîba berê ne. Çaksazî islahat çawa çaksazî bikin, çawa xurt bikin, çawa dewra va ofîsa bi tir rola wê hebe, her ofîseke karê xwe bernamicekî wê hebe ku çawa karibe karê xwe berdewam bike. Belê. Mamosta yanî derbarê pêkhateyên din yan partî, rêxistin, kesên serbixwe beşdarbûna wan di laşê nû, di heykeliya nû ya encûmenê de wê çawa be? Partî ji xwe Partiya Siyasî Kurdî 16 partî û mikewnê Êzidî jî teqrîben 17 partî tê de ne. Nûnerê musteqil a ew wê sê beş bin. Beşek munezemat in, rêxiraw in. Munezematê xortan in, yê jinê ne, munezematê maf hiqûqî ne, ev munezemat in. Beşek jê serbixweyê bên hilbijartin ji deverên kurdî her mentiqekî nûnerê nûnerê wê dê wê bê hilbijartin. Ev jî beşek e. Beşek yanî encûmen wê çend kesa destnîşan bike, tewafiq li ser bike, xelkên xwedî rol. Însankî akadîmî be, însankî reculdîn be, însankî rola wî di nav civatê de hebe, wecihekî îçtîmaî ber gotina wî mesmû be di nav xelkê de. Çend van xelkê pê mutemer zengîn bibe. Ew kongir ew jî zen serbixwe û sê şêwazan in. Şêwazek ew xelkên nûnerên man deveran yê bên hilbijartin, ew musteqil in, serbixwe ne. Di do serbixweyên tabiî munezemat a, ê xorta, ê jina, ê munezematê mafnas û hinek kesên xwedî rol ew jî bên destnîşan dikin, eva tevda xelkê serbixwe ne yanî ne hizbî ne. Ez dam serbixwe yanî munezemat ne serbixwe ne. Ne wek rêxistikên. Bes ne rêxist ne hizb in. Munezeme ye yanî rêxirawa xortayê yê jinayî mafnas in. Ev ev ê ne hizbî tevda va her sê beşan in û hizb jî her hizbekî wê nûnerê we wek hev dû. Baş e mamoste vê ku bajarê di wan dûr nikarin beşdar bibin çawa nûnerên wan wê werin hilbijartin? Wala ew yanî heseta Efrînê û Kobanê û van wê hebe. Yanî çênabe kongir çêbe bê nûneret ya Efrînê tê de hebe. Vêca em ê li gel Meclisa Mehellî ya Efrînê tensîqekî bikin ka bê bi çi şêwazî. Serêkaniyê jî. Serêkaniyê jî û Kobanê. Yanî evana bi çi şêwazî nûnerê wan bên mumesilê wan li derve bin wele di hundir dikaribin bên wele ew kî destnîşan bikin ku bên mutemer ji dêlwava û ne ji xeyrî mutemer tenê jî heger heya giştî ya ku ji mutemer derkeve nav wê de jî temsîla wa ya di emanê amê de jî divê temsîla wa hebe. Vîca ew li ser em ê tensîqekî bikin nabêna serokatiya encûmenê ew lijna tehdîrî û nabêna encûmena xwecihî ya Kobanê û ya Efrînê û ya Serêkaniyê. Ya Serêkaniyê di hundir de kar dike yanî di hundirê ne di Serêkaniyê de yanî di hundirê Cizîrê de kar dike. Ya Kobanê di Kobanê de kar dike. Kobanê du beşayê hinek kar Kobanê ne hinek jê li Orfa ne. Tirk belê. Fe ew ê tensîq li gel encûmena xwecihî ew temsîliya miletê xwe dike ê ka çawa navan ji me re iqtîrah bikin kî temsîla wa dike ser wê esasî û ya Efrînê jî eynî tişt. Baş. Mamoste yanî heta niha yek berdevkê ragihandinî yê ENKSê tune ye. Tu bala xwe didî wekû partiyên ENKSê daxuyaniyan belav dikin yan lêdwanên ragihandinî didin cudatir in ji hevdu. Ev pirsgirêk wê di demên bê de piştî kongir wê were çareserkirin gelo? Belê ev pirsgirêk yanî ev kêşeyeke li pêşiya me ye bi rastî jî. Netîceya wed'ê miletê me tar û mar û belawa bûye û li her dî hinekî li Kurdistanê ne, hinekî li Ewropa ne, hinekî li Efrînê ne, hinekî li hundir daxil de ne, hinekî li Tirkiye ne. Ji ber vê yekê jî tewasula kêm nav wa de hinek bîr û boçûnên cawaz ew cudayîkî heye. Em xerîk in yanî bi şiklekî ceddî vê cerê ew tewzîa kar di hundirê Hey'a Riyasî de natiqekî hebe. Ew natiq yanî ew bi navê encûmenê diştexile û nêrîna helwêsta encûmenê dide diyarkirin. Wekî dî yek dî ji xwe re çawa diştexile bi navê xwe diştexile, hizba xwe diştexile ew nabe raya Encûmena Niştîmanî Kurdî. Natiq ew ê raya Encûmena Niştîmanî Kurdî bide. Me mijîl in ku ji bo vê kêşeyê çareser bikin ser şêwazekî bi vî hawayî em ê binêrin tecrîbeyeke û înşallah em ê tê de muwefeq bin. Yanî em dikarin bêjin em li pêşiya kongrek giştî ya kongrek giştî nîştîmanî tê de mafê hemû pêkhate serbixwe, rêxistinên mafê mirovan, nûnerên bajaran tê de parastî be. Taban we heqê her kesî ji wa ye û tê de bin û keda hemiya jî heye û te'ba wa jî heye û xelkên va encûmenê xwecihî û nûnerê menatiqa bi hevqasê sala di encûmenê re û tehemûl kirine û tund û tîjî û zehmetî û tengavî her wesa ev rêxrawê ku heyî munezematê xortan in yê jinan in yê mafnasan in Encûmena Îçtîmanî Kurdî de ji wextê tesîsa wê heta niha partiyên siyasî her hizbeke heqê wê ye rola xwe bibîne û cihê xwe bibîne. Ji vê yekê jî me hemî jî bi eyn îtîbar standine ku em karibin yanî wek dibê çaksaziyekî xurt çêbi di hundirê Encûmena Îçtîmanî Kurdî de karibe armancê xwe pêk bîne. Belê. Mamosta civînên we li Hewlêrê bi dawî hatin. Li gorî agahiyên ber destê me ketine. Baş e helwêsta siyasî yên di nav enekesê de bûne yek di çarçoveya van civînan de? Ji xwe Encûmena Îçtîmanî Kurdî ya sereke helwêsta siyasî ye. Yanî me nikarî Yekîtiya Hereka Kurdî û Ehzaba Hemiya bike yek. Lê me karî wextê nêrîna me yek bi 50% yekîtî ye. Yanî em ê tev de ji wesîqeyekî biaxivin. Yek belgename nêrîna siyasî ya Encûmena Îçtîmanî Kurdî ya ku ji kongir derkeve. Ji vê yekê ew kongir wê musweda nêrîna siyasî terh arasteyê kongir bibe. Tekîd li ser çê bibe ku ew heger kêm zêde lê bê îdafekirin û ew kirin, ew dibe nêrîna siyasî ya Encûmena Îçtîmanî Kurdî. Kî ji me li kû dê biaxive wê li gor wê kaxetê biaxive. Ev yekîtîkî 50% yekîtî. Yekîtî 50% dîtir yekîtiya rêxistinî em dibin konekî û bin sêwanekî bi hev re ne ew jî gaveke muhim e. Yanî me 60 70 yekîtiya hereka Kurdî çêdibe di durê encem. Encûmena Niştimanî Kurdî ji ber vê yekê jî bûyî meksebek ji miletê me re. Yanî şiklek ji eşkalê koneke tevgera siyasî Kurdî tev de tê de ne her yek û piş û bela û tar û mar û her yekî bi şêwazekî diaxive hemî ji nefsa nêrînê nefsa mewqif Ev ya qeweteke ji meclisê re, qeweteke ji miletê me re, qeweteke ji qediya me re. Belê. Di çarçoveya van civînan de bêguman binpêkirin ser du beşan em dikarin dabeş bikin. Hinek di deverên bin destê qesrê de jî deverên bin destê komên çekdar li Efrîn û Serêkaniyê. Baş e ev ev xal, xalên binpêkirin di der mafê şêniyên gelê Kurd çi li Efrîn û Serêkaniyê çi jî li deverên bin destê qesrê de be çawa di van civînan de hatin gotûbêjkirin, çawa behs li ser hatin kirin? Rastî yanî ev nuqta esasî ye ya ku mumkin e xelk tirs bibe ku cawazî çêbe di nav Encûmena Îçtîmaî. Ême di hundir de kêmasiyê PYD û Qesedê û cemaetê wan hinek hene bi heqê miletê me û encamên xirab bi heqê miletê me ne. Tengavîkî ser civata kurdî heye. Desthilateke emnilwaqi ser miletê me heye. Em nêrînê xwe tê de didin xuyakirin. Her wesa em nûnerê miletekî ne û qediyek me heye. Destêwerdan ji qîbel kîj alî ve û ji kîj fesîlî ve çê bi ser heqê miletê me, me kêmayî nekiriye. Encûmena Îçtîmanî Kurdî beyanatê û mewaqifê nisbetî Efrînê û nisbetî Kobanê û nisbetî Serêkaniyê nisbetî qediya Sûrî be giştî, mîlefê Sûrî tevî de jî me nêrîna xwe dayê xuyakirin û me nedayê paş. Em xwediyê miletekî ne, me xwediyê qediyekî ne, me qediya xwe teslîmî kesî jî nekiriye. Em mumesilê miletê xwe û qediya xwe ne û bi tarî em nêrînê xwe dibêjin. Em hez nakin sîraekî nav dewletê dorûber re çêkin, lê heger tedexulatê ser destdirêjî ser miletê me çêbe em berevaniyê dikin. Em hez nakin nakokîkî di hundir de nav xwe û PYD û partiyê dî ne. Ne ji ber ku navê we PYD ya partiyê dî ne. Ew întîhakatê heqê miletê me dibin em qebûl nakin wa destdirêjiya ser miletê me. Me rûyekî siyasî heye. Me rûyekî baweriya me pêkewejiyanê bi mukewînatê Kurd û Ereb û Siryan û û Aşûrî heye. Me heta me cebhe cebhet cebha aştiyê û bereya aştiyê û azadiyê me damezirandiye ser wî esasî birnamecekî hevbeş yanî nabêna van pêkhata de me yê terh kirî me bawerî bi pêkewejiyanê heye ku di nav van mukewînat de. Baş e mamoste beriya du rojan li Efrînê eniya Nusra yanî wekû Tehrîr Şam derbasî hin gundên Efrînê bû di çarçoveya 48 saetan de gelek şer û pevçûn û girjî û alozî li wê derê hebûn. Bêguman yanî daxuyanî helwêst ji Îtîlafê derneket heta niha jî dernexistiye. Hûn jî wekû beşek ji Îtîlafê hûn jî we tu helwêst neda xuyakirin tevî ku gelek tirs kete nava dilê nexwasim ew kurdên ku li ser axa xwe mane. Min e nakokî û siraetê fesaila û mecmûata ew berdewam hene. Û ew fesail sîstemek muheded nîne ku tev de yanî gelek beyanatê xwe de jî em bêjin ew destdirêjiyê bi hinek fesaila bi heqê miletê me dikin. Hinek fesail belkî xizmetê jî dikin. Belkî hinek fesail karibin tiştekî baş jî vî miletê re te. Hinek fesail belkî berevaniyê jî dikin ber xelkê de. Û hinek fesail hene destdirêjiyê herî xirab û herî ew jî kirine ser miletê me. Fe nakokiyê di nav wa fesaila de yanî ew herî muteweqe li cem me ne tiştekî nuh e yanî ne tiştekî. Carê Cebhet Nusra yanî wekû terorîst ku grûpek terorîst Ew meselekî vêca siyasî ye. Amerîkana xeliyek DAIŞ'ê di hundirê menatiqê DAIŞ'ê Tirkî de girtin. Va herekatê va fesaila dixwazin dê xuyakirin û em ê berdin va meselê ê ku sibxeta irhabê û terorê û ser bi DAIŞ'ê ve û bingeha wê û hadîna wê kêm bikin. Nakokî nav wa de derketine. Nakokî bi vî şiklî derdikevin meselê mewca siyasî, nakokîn derdikevin ser mesaliha û ser nifûzê jî siraeta di hev ve dikin. Ser vê yekê yanî Encumena Îçtîmanî Kurdî me heta niha em jî mijûl bûn di civata de bi rastî. Fe heta niha me wekû tewdîh û beyan dernexistiye. Ew bi tir meselekî Sûriye yanî hemî hemî pê me'nî ne. Ne bes Kurd tenê pê me'nî ne yanî îtîlaf jî pê me'nî ye û fesail jî pê me'nî ne û muarada Sûrî bi giştî pê me'nî ye. Etrafê dewlî pê me'nî ne. Eslen wicûda îtmînana miletê me di kî derê de bi bawerî bi etrafê dewlî heye ku nehêle destdirêjî ser wa çêbe. Rejîm yan dewletên dî Ew her firseta xwe bibînin tehdeyê dikin ya. Ez ji vê yekê yanî ême çi tê tengavî ser miletê me li kû dirê bi helwêsta me diyar e em berevaniyê çak û çalak di ber maf û hebûna miletê xwe de dikin. Mamoste Hêdî dê em berev bi dawiyê ve diçin, dawiya xelekê. Sînaroya giştî ji wêneya Sûriyê giştî çi Rojavayê Kurdistanê çi Sûriyê yanî hûn çawa û çi pêşbînî dikin? Dîtinek çareseriyek li gorî 254 Yanî senaryo giştî berev çi qonaxekê ve diçe? Taban kesek nizane wê bi debt çawa çêbe. Lê tiştê hinek pêşhatên nuh hene di Sûriyê de. Yek jê hinek dewra rola Rûsa piçikî kêm dibe ji cihna vedikişin. Rola Îraniya zêde dibe. Wa ciha Şona wan de cihê xwe. Şona wa cih da digire. Guhertina cidî, guhertineke mezin ji nêrîna Urdun re tîceh milefê Sûrî. Tehdîda Tirkî ku bikeve di Sûriyê de, muqabil ew mesahatê ku Îran têkeve, Tirkiye jî dixwaze cih nabistîne û ew jî bike. Bêdengiya Amerîka, ev hemî bi hev re tiştekî din xuyakirin kirine Sûriya pêşiya hinek guhertin e. Weda milefê Sûrî hinek guhertin di vê de çê. Nav vê guhertinê de bi tekîd tewafuq li ser bi şiklekî berfireh siraa Rûsya û Amerîkayê, daîra jê biçûktir Tirkiye û Îran ev dewletê xwedî rol. Ev mesele hewê bi kî alî de heta niha here em Mutabi'ê her tiştî ne, her ji va guhertina û va dest pêşhatên ku bên pêşiya me, em hazir in di nav de û em hez dikin etrafê dewlî jî têxin di sûret de ki metirsiya miletê me sê tişt in. Vegerandina nîzam metirsîk jê heye, tedexula Tirkî û hinek fesailê ser bi xwe metirsîk jê heye, tehcîr û xelkekî çêdibe, wicûda pkk metirsî jê heye. Ev her sê tun nebin, etrafê dewlî milet nikare aram aram bijî di vê yekê de. Vê emeliya siyasî em tev de yanî xel hemî dibêjin em biryara siyasî re ne ya di do do 54 cêbecê bibe. Heta niha rêkeftin çênebiye ku eno ava hat cê bikeve. Lê em wexta dibêjin destpêşxerîkî hebe ku hin pêkhatê mentîqê pev re Kurd û Ereb û Siryan û wan îdareyekî teşarukî Ew nêrîna me Cebhet Selam, nêrîna Bereyê Aştî û Azadiyê me yanî bi ser wî tewecuhê ku tiştekî wiha çêbibe. Bi teşarukî, îdarek teşarukî çêbe belkî nehêle ku ev tedexulatê ha mentiqa zû zû xira bibe û tengayî bê ser miletê me. Adî bibe gaveke bi aliyê hela siyasî hundirê Sûriye. Belê. Dawîn pirsyar mamoste Mihemed, bêguman mijar û babetên ku me ji xwe re destnîşan kiribûn me behsa hemiya kir. Wekû kongira we hûn wekû PDKS'ê, tu wekû berpirsê birêveber yê PDKS'ê ev kongira we wê kengî were darxistin wekû partî? Wela me jî çawa Encumena Niştîmanî Kurdî pêwîstî bi kongrê heye, me wekû Partî Demokratî Kurdistan jî pêwîstî heye. Lê em jî çawa kongira encumenê hinek şixul û pêşiya wê lazim e bibe û qedayan sist bibin heta em karibin herin kongirekî serkeftî bi, kongirekî nacih bi. Em eynî şêwaz nisbetî kongirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ev heşt sal e kongir çênebû. Em me pêwistî pê heye ku no gavin bên bên kirin ev mesela encumenê jî yek ji wan gava ye yanî. Fe em şiklekî baş xwendineke baş jêr çêkin em karibin muqawimatê kongreke serkeftî pêk bînin. Ew jî nêzîk de were Ew jî gerek nêzîk wextê wê hatiye yanî gerek nêzîk de bi zemînek peyda bibe em karibin tê de vî kongrê hilderxin û tiştekî baş miletê xwe re serx kir. Partî Demokratî Kurdistan Sûriye laşekî giran e hinkî ne wek hizbek hema xîlalê kare di heyvekî de. Yanî tenzîmatê me li Kurdistan di hundir de hene, di her derî de, di Kurdistanê hene, li Tirkiye hene, li Libnanê hene, li Ewropa hene. Ev meselê he em ê çawa çi şiklî anîna ku girêdana kongir nirî belgename me kaxetê wê wesaîqê wê hinkî amade kirine yê hazir kirine. Mîna alavê beşdariya nûneratiya her tenzîmatê me çi şiklî çê bibe em karibin ser vî esasî bi rastî me pêwistîkî zor pê heye û hevalê me hemî jî çavnêr in û qiyade tev jî yanî çavnêr e ku no çawa karibin em vê gava he bi rehetî derbas bikin ne bi Xwedê neker tûşî muşkilena nebin. Ser vê yekê yanî amal û hêvîn baş ser Kongreyê Encumena Lino Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan bi serketî bi encumen jî ser dikeve û bereyî aştî û azadiyê jî ser dikeve û projeyê Kurdî bi tevayî jî bi şiklekî baş jî ser dikeve. Gelek spas ji bo mamoste Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ku di heman demê de berpirsê birêveber yê Polîtbîroya PDKS'ê gelek spas ji bo amadebûna te. Spas ji we re jî destxweşiyê li karê we dikim. Spas. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.